Periya dostane. Tarî ketibû erdê. Hemû kêzikên rindik û şêrîn wê di xew re biçûna. Hemû kêwan, lê helbet ji xeynî Foêba Bispisok. Ji ber ku roja wê yanî şeva wê hê nû dest pê kir. Foeb ji ber ku bi ro radiza, kêm cara pêrgî hevalê xwe dihat. Lewma jî bi şev mijûliya xwe tim bi hêzên xwe yên efsûnî dianî. Merheba Fiona, xuya ye kêfa te li cî ye. Phoebe, çi sürprîzeke xweş! Ji kengî ve em hev nabînin. Ez ji şahiya rojbûna Larûyê Spî vedigerim. Oy oy şahiyeke pir xweş bû. Hê jî zikê min ji kenan diêşe. Ma çi bû? Larî, te bidît. Larî bi zarî saliya şeytanok kir. Pir xweş bû. Heta rogerko jî dikeniye. Şahî heye, divê ez jî herim bibînim. Oh na, pir dereng e. Her kes çû mala xwe êdî û her wiha ez jî êdî divê herim mala xwe. Ez herim malê dê çêtir be. Qey tu naxwazî hinekî din li cem min bimînî? Oh, bibore Phoebe, lê divê ez êdî herim malê. Divê zû be razabûma. Xuya ye yên ku bi roj şiyar dimînin ji xwe re kêfê dikin. Ji bo ku xwe hew xwestenê hîs neke, Foebê qerar da ku ranezê. He, çi xweş e! Hê çi bûye ji min? Ez nabiriqînim. Qey bi roj bîspisok nabiriqînin? Bila bê wiha ji li min tê. Ji xwe heke tu bixwazî hevalên te çê bi min divê tu hinekî bişibî wan. Wow! Reng çi xweşik in! Ronahî! Hu? Kêfa Fuabê pir hat ku yeka ku pê re bipeyive dît. Ha? Tu dixwazî ez tiştekî efsûnî nîşanî te bidim? Ez kêzikek mezin im. Ji tiştên wisa beredayî bawer nakim. Mesir ez rengê deqên te biguherînim çawa ye? Heke tu bixwazî ez dikarim rengê wan bikim im morê bi nefsan. Tu bi ra dibêjî? Dikarî wî rengî bidî wan? Bi sond. Abrakadabra bila reş bibe mor. Waye ev şûna te bi kêr nayê. He? Pir xerîb e. Heta niha tiştekî wisa nebûbû. Erê erê çawa? Ka bisekinin, erê min fehm kir, ez çi gêj im. Gava ez nebiriqînim hêzên min ên efsûnî jî diçin. Te fehm kir? Min tenê fehm kir ku divê ez baweriya xwe bi mezinan neynim. Foeba reben ji xwe re digot xuya ye çêkirina hevalan ne hewqa hêsan e. Wey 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 çi surprîzekî xweş! Ji bo min şerefekî mezin e ku hevaltiya Şahbanûya şevê bikim. Em hevdu pir kêm nas dikin lê ez bawer im em ê bibin hevalên hev in herî baş, ne wisa Fîb? Ez ê pir kêfxweş bibim Marvin. Baş e, madem em hevalê hev in, ka ez sirekî xweş ji te re bêjim. Wa? Ez pir tirsim ku rojekê bibim mîna wan mêşên bi pirç û pêş. Wira, lê mêş jî kêzikên pir delal in. Hema li Fionayê binêr. E, Xwedê neke, wê tişta pêş. Ez bi dil û can dixwazim her tim kurmik bibînim û qet mezin nebim. Û ji bo ku ev xewna min bibe rastî, Tu hema şîvê xwe yê bi efsûn carekî kil bikî bes e. Tu dixwazî ez hêzên xwe yên efsûnî bi kar bînim ku. Hê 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 erê. Lê belê mixabin ez nikarim. Xoeb. Ev kî ye? Delala min. Nizanim çawa bibêjim ez çiqas kêfxweş bûm ku min tu dît. Kî gayse kir ku tu hatî? Ma tu nabî ku li vir îşê me bi hev re Karê heye. Xoebê tune wexta xwe bi kurmikekî re derbas bike. Karê wê yên girîngtir hene. Mesela? Ha, çîpê min mesela. Çîpê min piçekî din dirêjtir ba ne çêtir bû. Wê newka min a zirav xweşiktir derketa pêş. Tu dibînî çi dibêje? Qey hinekan dike ne wisa Fîb? Werasil em vegerin ser meseleya xwe. Min jî ew digot, yanî hêzên min ên. Qet guhê xwe nede vî kurmikê beredayî. Tu alîkariya min bikî ez ê bibim hevala te ya herî baş. Ez im hevalê wî yê herî baş. Binêrin, bihêlin ez gotina xwe temam bikim. Ez nikarim alî we bikim. Ji ber ku bi roj ez hêzên xwe yên efsûnî winda dikim. Tu niha ji me re dibêjî bisbisokê. Mih, binêr hevalê te çi dikin ji te. Tu qenciyekî piçûk ji wan dixwazî lê binêr ji te re çi dibêjin. Qe ne bi xêr. Ji ber kirin û gotinên kêzikên din, Foeb pir li ber xwe ket û got belkî jî ya xweş ez bi tena serê xwe bim. Hê Phoebe, xêr e wisa tu bi roj digerî? Ha, ha tu yî. Ez bawerim tu yê jî tiştan ji min bixwazî. Her kes bala xwe dide tenê hêzên min ên efsûnî. Çi? Ma ez ê çi bikim ji hêzên te yên efsûnî? Jiyana bi roj qet nexweş e. Hevalekî min tenê jî çênebû. Wisa nebêje, ez dibêjim qey îro şansê te pir nîn bû ewqas. Lê meraq neke, li hê wextê me heye, em ê ji xwe re têr kêf bikin. Foeb û Fiona piştî ku qasekê razan nîvê şevê gihîştin hev. Her du jî pir dilşad bûbûn, kêfxweş bûn û bi hîrehîr dikeniyan û ev cara ewil bû ku ji bilî bizbizoka me yeka din jî bi şev hişyar bû. Bes we kir xirecir, min ji xewa min a xweşikiyê ra nekin.